Dem baş bînerên Rûdaw, wek wa diyar îro yekem fîstevala Şingalê a salane li gera Erebê Şemo hate lidarxistin bi beşdarbûna çendîn kesayetiyên Şingalê û dervey Şingalê û Behşîqe û Behzanê. Li vê derê jî tîpeke folklorî a Şingalê heye. Niha jî berpirsê tîpa folklorî a Şingalê Kak Sermed gel min e. Kak eger kerem ke vê derê hûn jî beşdarî vê fîstevalê bûne we çi birga pêşkêş kiriye? Belê spas bo Rûdaw û hadirbûna we li vê derê. Em wekû tîpa Şingala folklorî em li vê derê beşdar bûne. Ma çend corê dîlana xwe ya Şingal ya resen bi cil û bergê xwe yê folklorî ve ma li vê derê nîşan dan û xastin dîlana me ya Şingal ya gerê û dîlana me ya mila û van cil û bergê bab û kala ve me nîşa xelkekî da. Çiko Şingal daîm en a mukuma û a musira ser folklorê xwe yê bab û babîra. Ev xort keç û xort hemû li vê derê hadir bûn bes ji ber wataya geftinê wata cilûbergê me zindî ne cilûbergê me namirin heta keçek xortek li Şingalê de heye. Sermed eger tu biyê vir ji kerema xwe hinekê ji me re behs li vê kofiyê bikî ke berê de digotinê kofiya bûka heftreng. Belê. Wata vê kofiyê bi rastî ewa ya berî bi rengawreng ji rengê biharê ye. Ya duwê cilûbergê êd me yê di bûkê yê dikevin ev eve bûn. Ne wekû noke rastî spî bû. Ev her heft rengê duwê wata wê li ola me êzidiya de her heft tebeqê di erd û ezman in. Weke çilo ez bijime te evî şalkî ê xortekî ser milê wî ji vî milî heta milê rastê û çepê te hesab kî heft in. Wata wê her heft milyaketê Xwedan e. Her tiştekî li folklorê êzidiya de ola êzidiya ve girêdayî ye. Wata wê tiştek e. Vê gavê ez vê xwişkê bêjim, kofiya vê xwişkê ew jî ji heft tebeqa pêk tê, ji heft destmala pêk tê. Ew her heft tebeqe jî ji rengê dibêjime te ji êd her heft tebeqê erd û ezmanî ne. Qutkê wê pişta wê ji ber parastî ne. Cesedê wê î parastî ye. Folklorê me berê cesedê wan gelekî parastî bû, ne wekî nuha bû. Belê ev keç û xort hemû rabûn, ev tişt ji xwe re girêdan û qeweta wan e xweş. Baş e, gelek spas ji we re. Belê wek me amaje pê kirî ku ev e yekem fîstevala salane ya Şingalê ye. Ji gelek birgên cuda pêk hat û dîsan cil û bergên keltûriyên Şingalê, xwarina kevnar ya Şingalî ji çendîn helbestvan beşdar bûbûn tê de. Tenê maweyê yek rojê vekêşa û fîstevala Şingalê bi vî awayî bû.